Niha jî ez ê biçime cem pisporê pêwendiyên navdewletî û lêkoler li navenda Orsamê birêz Çağatay Balci. Di derbarê vî şerî de temaşevanê nêja birêz Balci tu bi xêr hatî dem baş. Hilbijartina rêberê nû yê Îranê gelo wê deriyê diyalogê veke li gel Amerîka û Îsraîlê? Gelek spasiya te dikim Hêvîdar Xan. Destpêkê pêwîst e mirovê yekê bibêjît ku ev rewşa ku niha Îran tê de ne, beriya her tişti ka kîjan rêhber wê bê ragihandin damezrandin, di demeke wiha ya şer de ku bikaribe li gel Amerîka û Îsraîlê rêkeke dîplomasiyê pêk bîne, eva gengaz nabe. Pêwîst e mirov destpêkê va yekê bibêje. Û eva rewşeke li derveyî îradeya Xamineyî ye jî ku hatiye hilbijartin. Lê eger ku wê maseke nû ya dîplomasiyê bê avakirin, pêwîst e piştî şer be û piştî rawestandina şer be û û li Îranê jî pêwîst e qonaxeke nû dest pê bike şûnda ew rêkî rêka dîplomasiyê bi kar bê. Ev yek wê bikeve rojevê ku berî şer û pevçûnan di navbera Îran û Amerîkayê de ku danûstandin hebûn, mijarên danûstandinan hebûn, ka ji çi pêk dihatin me jî dizanibûn. Mijara bernameya atomî bû û mijara mûşekên Îranê bû û li ser van babetan gotûbêj dihatin kirin. Lê niha Amerîka û Îsraîl ku ev êrîş encam dan, di encama van êrîşan de Tişta ku tişta ku hatiye dîtin û jêrxana leşkeriya Îranê derbeyên gelek mezin dîtin. Ji îro şûnda ku eger maseke dîplomasiyê jî bê danîn, dosyayên ku wê gotûbêj li ser bêne kirin jî wê biguherin helbet. Bi kurtasî mirov dikarî bibêj ku niha di vê qonaxê de demeke kurt de bijardeyeke wiha li ber destê Îranê nîne. Lê piştî ku eger agirbest hat ragihandin şûnda dibe ku Dîsa hewleke dîplomatîk hebe. Belê, helwesta Mujteba Xameneyî gelo wê çawa be? Wê guhertineke cidî tê de çêbibe? Helbet dema ku mirov li profîla Mujteba Xamineyî dinêre, li şexsiyeta wî dinêre û karên ku kirine dinêre, di hindek waran de bi taybetî jî di nava Îranê de li gel hinek beşên civakî û di warê azadiyên civakî de kesek bûye ku dikare hinek azadiyên civakî pêş bixe. Lê belê Li Îranê gelek sînordariyên cidî hene yên di warê azadiya civakî de, bi taybetî jî weke Supaya Pasdaran ku di nava siyasetê de ne û tişteke li ser siyasetê de ne û tişteke li ser aboriya Îranê de ne û gelek bandora xwe jî li ser wan heye. Di demeke wiha de ku eger Mujteba Xamineyî li gel Supaya Pasdaran her çend li hev jî bike, ew reformên ku bike ya rastî, Ji di çarçoveya Supaya Pasdaran de neçar e ku sînordar bimîne. Ji ber ku her weke ku me got di warê siyasî û aborî de Supaya Pasdaran bandoreke xwe ya gelek zêde heye. Eger ku pêngaveke reforman jî bê avêtin, pêwîst e Mujteba Xamineyî di nava siyasetê û civakê de jî van balansan li ber çavan bigire. Her weke ku em dizanin di navbera Supaya Pasdaran de gelek alîgirên Mujteba Xamineyî hene. Ev yek ji bûna wî tişteke baş e. Lê belê Supaya Pasdaran jî gelek yekgirtî ne. Di nav de gelek beşên din jî hene yên ku li dijî wan polîtîkayên Mujteba Xamineyî derbikevin jî wê hebin di nava Supaya Pasdaran de. Lewma di vir de tişta ku wê diyarker be ji Mujteba Xamineyî zêdetir wê Supaya Pasdaran ango Sîstema rejîma Îranê be ku karê jê re cih bide yan ne. Dixwazim bême ser helwesta Tirkiyê. Îro jî mûşekek di nava sînorê Tirkiyê de hatiye xistin. Wê helwesta Tirkiyê were guhertin eger ev yek berdewam be? Belê, beriya niha mûşekeke din jî ku li nav axa Tirkiyê ketibû û ev yek ketibû rojevê, wê demê jî ketibû rojevê. Bi awayekî aşkera xuya dike ku çi çi hinek yên ku di nava sîstema ewlekariya Îranê de hinek kesên ku hene û yan jî Îsraîl. Bi taybetî dixwazin ku Tirkiye jî bi her şêwazekê bê bikişîne nava vî şerî. Tirkiye her ji destpêkê ve gelek hewl dide ku nekeve nava vî şerî û xwedî helwesteke zelal e jî. Lê di demekê de ku eger ev êrîş bi wî awayî zêde bibin, helbet Tirkiye jî ji bona parastina ewlekariya xwe wê neçar bimîne ku hinek tedbîran werbigire. Û ev jî helbet wê neyê wê wateyê jî ku Tirkiye tev li şer bibe. Demek beriya niha daxuyanî ji aliyê Îranê ve hatibûn dayîn û digotin ku ev mûşek bi şaşitî ber bi Îranê ber bi Tirkiyê ve hatibû avêtin û heta jî digotin ji Îranê nehatiye avêtin. Hindek wiha daxuyaniyê nermkirinê û aramkirinê dihatin dayîn. Lê ku eger eva zêde bibin û berdewam bibin û dibe ku metirsî û gef jî zêde bibin û Tirkiye jî helwesteke gelek tund nîşan bide. Lê Tirkiye bi her şêwazekê jî bî dixwazît ku xwe ragir bîtin û li hember vê yekê bi awayekî tedbîr nêzîkî van reftaran bibe. Ji ber ku her weke ku min got hem hindek beşên Îranê û hem jî Îsraîl dixwazin Tirkiye bi her şêwazekê be tev li vî şerî bibe û beşdar bibe da ku nearamiya li navçeyê kûrtir bike. Gelekî spas birêz Çağatay Balcı, pisporê pêwendiyên navdewletî û lêkoler ji navenda Orsamê tu mêvanê me bû. Zor spas.